Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 26 ê heyva seferê ji sala 1443 piştî hicreta Pêxember aleyhî salatu weselam Got sê heyva cotmê ya ji sala 2021 roja yekşemê li gundê Xelîla em vê dersa ha ji sûretê Beqera ayeta şeşa heta ayeta şazdeha înşallah mana wê bi zimanê Kurdî em ê înşallah ji hev re bêjin gelê temaşevana. Serê sûretê Beqera Allah Teala behsa wesf û nîşanê mutteqiya kir. Got ev kîtaba ha huden lil mutteqîn, ji mutteqiya re rênîşan e. Ji mutteqiya re riya rast şanî wa dike. Got mutteqî kîn in? Ewanê ku îman û baweriya wa bi xeybê heye. Ewanê ku li mêja xwe dikin. Ewanê ku ji tiştê ku Xwedê daye wa di riya Xwedê de xerc dikin. Û ewanê ku baweriyê tênin bi wî kîtaba ku nazilî ser te bûye ya Muhammed ku Quran e û baweriyê tênin bi wa kîtabê beriya te ku beriya te hatine weke Tewrat û Încîl û Zebûrê û baweriya wa bi axiretê heye ji axiretê bawer dikin ha ku ev in ê li ser ya rast û ev in ê di kar û qezencê de û ê serfiraz û xilasiyê de. Di serê sûretê Beqera Allah Teala behsa bawermenda kir, behsa muslimana kir, behsa mutteqiya kir. Wê dî niha di ayeta şeşa û heta ayeta şazdeha de wê behsa kafira bike û wê behsa munafiqa bike. Ferqa munafiqa û kafira ji ev çi ya? Munafiq jî kafir in. Lê belê kafir eşkere eşkere kufra xwe dide nîşandan. Ê munafiq bi devê xwe dibê ez musliman im. Ji pêr muslimana ve xwe dikê kirasê îslamê de xwe bi muslimanetî dide nîşandan. Ew jî bi devê xwe kelîma şehadetê tênê dibê ez musliman im. Lê belê di nava xwe de kafir e, kufra xwe diveşêrê. Haydi Allah Teala di vir de wê wesfê hinekî behsa kafira bike û wê behsa munafiqa bike. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû muheqeq awanê ku kafir bûne weke Ebû Cehil, weke Ebû Leheb û yê weke wa di zemanê pêxember de ê hingî jî û ê niha jî qismekî kafira heye ya Muhammed sewaun aleyhim ji wan re weke heva eenzertehum em lem tunzirhum çi tu wan hişyar bikê û çi tu wan hişyar nekê. Çi tu wa bitirsênê bagirê cehennemê û çi tu wa bagirê cehennemê netirsênê, la yu'mînûne. Avane îman û baweriyê nayênin. Lewra kufra wan înadî ya. Kufra wan ji eksê ya. Êdî îmanê nayênin. Wezîfa pêxember jî beşîr û nezîr. Allah Teala dibê wema erselnake îlla kafeten linnasî beşîren we nezîren. Me tu şiyandiye ji hemû mirovan re. Ji hemû însanê dinyayê re me tu bi pêxembertî şiyandiya ku tu ji wan re bibê beşîr û tu ji wan re bibê nezîr. Beşîr yanî mizgîniya cenetê bidê bawermenda û nezîr tu kafira jî bitirsênê hişyar bikê ji agirê cehenemê. Êdî ya Muhammed tu wan hişyar bikê jî tu wan bitirsênê qismek kafir îmanê nayênin. Çima? Xetemallahu aleyhi ala qulubihim Lewra Allah Teala ser qelbê wana muhr kiriya. Ve ala sem'ihim û ser guhê wana muhr kiriya. Yanî qelbê wa û guhê wa muhr kiriya. Vê çawa te dît tiştekî pakêteka ku muhrkirî bê. Firaxeka ku muhrkirî bê, weke va qotîkê avê ku mirov dikirê tê a wilo devê wa asê ya. Devê wa muhrkirî ya, qelbê vana jî û guhê wa jî Allah Teala muhr kiriye êdî. Îmanê nayênin, heqîqet naçê qelbê wa, dengê heqiyê naçê guhê wa û ala absarihim ğîşawetun û ser. Çavê wan jî perde heye. Yanî çavê wan jî perde kiriya heqîqetê nabînin. Yanî qismekî kafira heye qelbê wa û guhê wa muhrkirîne û çavê wan jî perde kiriya heqîqetê nabînin. Avanê wilo welehum ezabun azîmun ji wan re ezabekî mezin heye. Ji wan re ezabekî mezin heye. Yanî wexta ku îmanê newênê evqa ayet jê re têne xwendin jî û Xwedê Teala çav danê de û li ji xwe re li vê kaînatê mêzênê ku îbret jê bistênê, yekîtiya Allah Teala û mezinatiya wî, qudret û azameta wî ji xwe re nas bike û hê jî îbret nagire û ev pêxember û kîtab jî me jê re şiyandine guh lê nake, ê naxwe heqê vî cehnemeya ezabekî mezin Jê re heya. Allah Teala di ayeteke dinê de dibê evan kafirê ku qelbê wan heye lê fêm nakin, guhê wa heye lê dengê heqiyê naçê guhê wa, çavê wan heye lê heqîqetê nabînin, dibê ulaîke hum kel en'amî, dibê amana weke dewaran a, weke heywanan a. Bel hum azallu sebîla, wana ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda kiriye. Yanî van kafirê wilo weke heywanan a. Bê çawa heywan ji xwarin û vexwarinê pê ve tiştekî nizanê. A van kafirê wilo jî xwarin û vexwarin û keyf û lêştik û keyfa xwe û zewqa xwe li îş û karê xwe yê dunyewî mêzênin. Nabê em ji bo çi hatina, kê em anîne vê dunyayê, em ji bo çi hatina, em ê bimirin hene huzûra kê? Cennet, cehennem, axiret bawer nakin, kîtab, pêxember qebûl nakin. Êdî avanê wilo xwe Teala dibê weke dewaran e, weke heywanan e. Ulaîke hum kel en'amî. Xwe Teala dibê eva weke dewaran e, weke heywanan e. Ev behsa kafira bû. Êdî ana wê Xwedê Teala behsa munafiqa bike. Munafiq yanî ê durû. Got bi devê xwe dibê em misliman in. Bi devê xwe kelîma şehadetê erê tênin lê di nava xwe de kafir in. Di nava xwe de kafir in. Yanî ji van re tê gotin munafiq, ji van re tê gotin durû. Êdî xwe Teala dibê we mîne nasî qismek însana heya, qismekî mirova heya men yeqûlu amenna billahî dibêjin me îman bi Allah Teala aniya we bil yewmil axirî û me îman bi roja dawiyê bi roja qiyametê me îman aniya lê Allah Teala digel vê gotina wa jî dibê wa ma hum bîmu'minîn dibê ew ne bawermend in ew ne ji bawermendan a yanî bi dev tenê got dibê ez bawermend im ew qebûl nabê. Allah Teala dibê ew ne ji bawermendan e. Yuxadi'ûn Allah wellezîne amenû. Allah dixapênin. Ê bawermenda dixapênin. Yanî li cem xwe dibê em ê Xwedê xapênin. Bi devê xwe em ê bê em misliman in. Kelîma şehadetê em ê ênin. Deqena em Xwedê bixapênin haşa. Bawermenda bixapênin. Ji bo çi? Ê wexta ku yekî bi devê xwe got ez misliman im. Û tu hal û hereketê kufrê lê xuya nekir, em ê weke misilmana pê re muamele bikin. Em weke kafira pê re muamele nakin. Vêgayê ku eşkere eşkere kafir bê, em ê ewil teblîxa wî bikin bal îslamê ve, dawet, daweta wî bikin bal îslamê ve. Ya ê misilman bibê, ya wê cizya xwe bidê. Ewa te ku misilman jî nebê û cizya xwe jî nedê em ê pê re herbê bikin. Êdî ji bo ku em dawa îslamê lê nekin, bi devê xwe bi firat bê ez misliman im. Ji bo ku em cizyê jê nestênin, bi devê xwe dibê ez misliman im. Ji bo ku em pê re herbê nekin, bi devê xwe dibê ez misliman im. Êdî goya dibê ez Xwedê û mislimana dixapênim. Êdî Xwedê Teala dibê wema yexdeûne îlla enfusehum. Avana ji xwe pê ve kesî naxapênin. Avan munafiqa xwe dixapênin. Wema yeş'urûn lê belê nizanin. Haya wa jê nîne ku xwe dixapênin. Lewra cezayê vê munafiqtiya wa, cezayê vê kafirtiya wa wê bibînin roja qiyametê, wê bibînin cezayê xwe. Êdî ew ne Xwedê dixapênin, ne misilmana dixapênin, ew xwe dixapênin. Niha jî munafiq hene. Yanî bi limêjê tenê kes nabe misliman. Limêj dike. Lê henek û tinazê xwe bi Îslamê dikê. Li mêj dikê lê dibê ez hakimiyeta Xwedê qebûl nakim. Li mêj dikê lê dawa layîqliqê û demokrasiyê dikê. Li mêj dikê û dibê ez komunîst im, ez ateîst im, ez sosyalîst im. Çiqa li mêj jî biqê, çiqa kelîma şehadetê jî bênê, ev misilmanetî qebûl nabê. Evane munafiq in. Erê, misilmana dixapênin. Lê belê xwe dixapênin. Fî qulûbihim marazun Di qelbê wan de nexweşî heye. Xwe Teala dibê di qelbê van munafiqan de nexweşî heye, nexweşî. Îdî fezadehumullahu marazan Xwe Teala îdî nexweşiyê li wan zêde dike. Her ayeteke nû got tê, wê ayetê înkar dikin, henek û tinazê xwe pê dikin, ava îdî nexweşiya wan, munafiqtiya wan, kufra wan zêdetir dibe. Welehum ezabun elîmun û ji wan re ezabekî bi êş, ezabekî dijwar û bi êş heye, bîma kanû yekzîbûn, bi sebeb van virê ku dikirin, ku bi virra digot em misilman in, em bawermend in, me îman aniya, bi sebeb van virra û bi sebeb ku pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhî selatu weselam li vir rê diqulibandin, bi sebeb wilo Xwedê Teala dibê ezabekî bi êş ji wan re heye. Yanî Xwedê Teala wan tehdîd dike, wan ditirsênê. Û dîsa behsa van munafiqa Allah Teala hê jî behsa wan dewam dike. Ve îzâ qîle lehum Wexta ku ji van kafiran re, ji van munafiqan re tê gotin, La tufsîdû fil arzî Li ser rûyê erdê fitne û fesadiyê nekin, li ser erda Allah Teala kufriyê û şirkê nekin. Fesadî çi ye? Fitne û fesadiya mezin ew e ku li ser erda Allah Teala qanûna wî, Qur'ana wî red bikin, înkar bikin û qanûnê xwe yî beşerî weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê bikine hakim. Şirîka ji Allah re çêkin. Înne şirke la zulmun azîmun. Allah Teala dibê şirk zulma mezin e. Mezin zulma mezin ew e ku yek li ser erda Allah Teala şirîka jê re çêkê. Yanî hakimiyeta Allah Teala, qanûnê Allah Teala, şerîeta wî qebûl neke û ew şerîet û nîzama deynê ser serê millet. Ev zulma mezin e. Zulm çi bû ku tu heqê yekî tu ji yekî bistênî. Zulm ew e ku tu heqê yekî tu ji yekî bistênî. Ev tas ya te ye ez ji te bistênim. Ez werim malê te ji te bistênim. Zimanê ku Xwedê daye te ez nehênim tu pê biştexilî. Eba min zulm min li te kir, min heqê te ji te stand. Êdî zulma mezin çi ya ku em heqê Xwedê ji Xwedê bistênin. Heqê Allah Teala ku çi ye ku hakimiyet a, qanûn çêkirin a, îlahtî û rebbîtî ya. Em vî heqî, heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê rêveberiyê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê rê em wî heqî ji Xwedê bistênin, em bidine însanekî weke xwe serokek û mezinekî dinyayê, ava me wî kire şirîkê Allah Teala, ne heqê wî însanî bû, me ew heqê hakimiyetê me da wî. Heqê Xwedê te ji Xwedê stand. Zulma mezin ev a. Haydî wextê ku ev munafiq, ev kafir, ev muşrik vê fesadiyê dikin li ser wê erdê û em ji wan re dibê heyra fesadiyê nekin. Qalû dibêjin înnema nehnu muslîhûn dibê na wela em îslahê dikin, na wela em qenciyê dikin, em başiyê dikin. Ma niha dewletê Ewropayê, dewletê Rojhilata Navîn hemû bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bêdemokrasî diçin dewletekê îşxal dikin. Divê em ê demokrasiyê bine wê dirê. Diçin dewletekê dikujin û talan dikin. Dewletê Ewropayê û yê Rojhilata Navîn kê karibe bi kê? Yê bê em ê çin demokrasiyê bine wê dirê. Divê demokrasî mane edalet, wekhevî. Em ê edaletê û huzûrê bine vira dikin. Dera ku çûnê de ji zulmê û ji kuştinê û ji talankirinê pê ve tiştekî dî natiye kirin. Ka li tarîxa Amerîka mêzênin, li tarîxa va dewleta mêzênin. Kî karibê bi kê çi we bi serê dî de girtiya û gotiya me demokrasî bine. Demokrasî çi ya? Divê edalet e, ne edalet a. Ji xwe edalet di Îslamê de ya. Di kîtaba Allah Teala de edalet heye. Rebbê alemê dibê we temmet kelîmetu rabbike adlen we sidqen. Gotinê Rebbê te timam bûne bi edalet. û bi rastî. Edalet jî tê de heye û rastî jî tê de heye. Di demokrasiyê de edalet nîne. Demokrasî şirk e. Lewra di demokrasiyê de hakimiyet ji milet re ye. Lê di îslamê de hakimiyet ji Allah Teala tenê re ye. Heqê milet nîne ku hakimiyetê bike. Heqê milet nîne ku qanûna çêke. Allah Teala qanûna xwe çêkiriye şiyandiye. Fêmû. Divê na wana qenciyê dikin. Ewana fesadiyê dikin. Îdî Xwedê Teala dibê gelî bawermenda, Ela innehum humul mufsîdûn, hişyar bin, ewana ew bi xwe fesadiyê dikin, fitneyiyê dikin, lê welakin la yeş'urûn, lê belê nizanin. Nizanin ku fesadiyê dikin. Dewletê Rojhilata Navîn hemû jî yek jî ne dewleta Îslamê ya. Hemû jî li pey qanûnê Ewropayê ne, laîqliq û demokrasî û ilmanî, komunîzm û sosyalîzmî û di binê NATO û Birleşmiş Milletler û Ewropa û Memê Mutehîda û NATO di binê emr û fermana wa de ne. Ve îza qîle lehum wextê ku ji van munafiqan re tê gotin, Amînû, îmanê bênin, kema amenen nas, bê çawa însana yanî hevalê Muhammed bê çawa bawermenda îman aniye hûn jî îmanê bênin. Qalû dibêjin, Enu'mînû kema amene sufaha, ma çawa em ê îmanê bênin weke ku ehmeqa îman anîbû. Yanî haşa ji bawermenda re dibê dibê sufaha, dibê ehmeq. Dibê ma me çawa îmanê bênin? Bê çawa ehmeqa îmana nîbû ma me weke wa îmanê bênin. Îdî Xwe Teala dibê ela innehum humus sufahau hişyar bin ev kafir, ev munafiq ehmeq in, bêaqil in, lê welakin la ye'lemûn lê belê nizanin. Beda van kafira, van munafiqa henekê xwe bi misilmana dikin dibê dibê misilman dibê ehmeq in, dibê bêaqil in. Îdî Xwedê Teala wan hişyar kir ku ê bêaqil, ê ehmeq ew in. Lê belê nizanin. Bi ehmeqîtiya xwe nizanin. Bi bêaqilîtiya xwe nizanin. Naxwe evan munafiqa her çiqa bi devê xwe dibê me îman aniye jî Xwedê Teala dibê ev ne bawermend in. Dibê va îman neaniye. Îmaneke weke îmana ku eshabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam îman anîna win jî îmaneke wilo bênin. Îmana wilo nayênin. Bi ser de jî ji wa re dibê ehmeq. Henekê xwe bi wan misilmana dikin îdî Xwedê Teala dibê ê ehmeq ew in. Lê belê pê nizanin. Û dîsa van kafira van munafiqa. Ve îza lequl lezîne amenû wextê ku leqay wanê bawermenda tên, wextê ku leqay muslimana tên qalû amenna dibê me îman aniya. Wextê ku van munafiqa bi ser bawermenda de leqay wa tên bi devê xwe dibê me jî îman aniya. Xwe dikine hevalê xwe wa, xwe dikine kirasê wa de. Lê we îza xelew îla şeyatînîhîm lê wextê ku diçine cem şeytanê xwe, diçine cem serok û mezinê xwe bi tenê dimênin, qalû dibê înna me'ekum dibê em jî bi we re ne. Înnema nehnu mustehzîûn dibê me henekê xwe bi mislimana dikir. Me henekê xwe bi bawermenda dikir. Têne cem bawermenda dibê me jî îman aniya. Bi devê xwe wilo dibêjin. Lê wextê ku diçine cem serokê xwe, diçine cem şeytanê xwe û mezinê xwe, dibê em jî bi we re ne. Me henekê xwe me bi misilmana dikir. Niha jî dewletê Rojhilata Navîn, serok û mezin û giregirê wan a. Wextê ku di nav miletê xwe de ne, dibê em misliman in. Elhemdulillah dibê em jî misliman in. Lê êdî diçine Ewropayê, binê Qanûnê Ewropayê îmze dikin û dibê em dostê hev in û em hevalê hev in û di binê NATOa wan de ne û qanûnê wan qebûl dikin. Ewropa çi qanûna ji wan bixwaze wê têne dewleta xwe de û na miletê xwe de didine tetbîqkirin. Îdî Xwe Teala dibê Allahu yestehzî'u bîhim Allah henekê xwe bi wa dike. Ew dibê em henekê xwe misilmana dikin, êdî Xwedê henekê xwe bi wa dike. Wê Xwe Teala cezayê wa bidê wa. Ah, wê Xwe Teala henekê xwe bi wa bike. Yanî wê cezayê wa bidê wa. Ve yemudduhum fî tuğyanihim ya'mehûn û wê wa bihêle got wê tuğyaniya xwe de. di wê kufra xwe de, di wê şirka xwe de, di wê pîsîtiya xwe de bigerin. Û yê muhletê bidê wa ku di wê kufra xwe de herin û werin ji bo ku cezayê wa girantir bibe. Niha vê kafirtiyê dikin Allah Teala muhletê didê wa deqane di kufra xwe de herin û werin bimêne heyrî da cezayê wa giran bibe. Haûlaîke ha avan kafir û munafiqê bi vî reng û şeklî ha vanê wilo Ellezîne îşterewû-zzalalete bil-huda Got dalalet, rêşaşîtî ji xwe re kirîne di bedêla hîdayetê de. Yanî hîdayet riya rast firotine, ji destê xwe derxistine û dalalet û rêşaşîtî ji xwe re kirîne. Êdî Allah Teala dibê fema rebihet ticaretuhum Evê ticareta wa tu kar û qezenc neda wana, kar nekiriya. Yanî van kafira, van munafiqa hîdayet firotin û dalalet ji xwe re kirîn. Pev guherandin. Xwe Teala dibê ev tîcareta wana kar nekir, tu feyde neda wan, wa ma kanu muhtedîn û na di hîdayetê de na, a na li ser riya rast in. A van kafira, van munafiqa a na li ser riya rast in. Belê. Naxwe ji vî sûretê Beqera ji ayeta yekê heta ayeta şazdeha Allah Teala sê sinifê însana ji me re gotin. Behsa bawermenda û mutteqiya kir, ev yek. Behsa kafirê eşkere eşkere got kafirtiya xwe dike, behsa va jî kir û behsa munafiqa kir. Munafiq ew jî kafir in lê bi devê xwe dibêje musliman in. Lê di nava xwe de hevalê kafiran e. Qanûn û nîzamê wan Tên nav xwe pê emel dikin. Qanûna Allah Teala şerîeta wî qebûl nakin û diçin qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komunîzm û ilmanî û sosyalîzmî urf û adetê wan têne nav xwe de. Avanê wilo munafiq in. Mislimana dixapênin, bi devê xwe dibiya misliman in lê belê ti eleqa wa û îslamê peve nîne. Ser navê îslamê Zulmê li Îslamê dikin. Ser navê Îslamê Mislimana dixapênin û xwe dixapênin yanî. Belê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî em ê bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.